Yanî roj nîne ku êrîşek li ser wargehê pêk neyê. Ji ber vê tiştê jî ji bo yanî perwerdekirin tişta herî muhîm e ku em bikaribîn alîkariya derdora xwe bikin. Yanî ser vê esasê perwerde hatiye lidarxistin. Em jî wekî berdevkên dewreya vê perwerdê spasiya hemî doxtor û mamosteyên xwe yên ku hatîn dornava demê xwe xerc kirîn û perwerde dayîn me tiştek me dayîn zanîn em jî gelek spasiya wan dikîn. 12 Seîd. Em ji me wekî dayik xwestiye bi perwerdeyê ku ev nêzîkî du mehane berdewam dikit. Em me ji xwesteka xwe tevlîbûnê ji xwe ji vê perwerdeyê re çêkiye. Me îro dawî li perwerda xwe ji aniye û em jî gelek tiştan de fêr bûne ji bo malbata xwe, ji bo derdorê xwe, ji bo nexweşiyek acîl hebe, tiştek hebe, tişta ku pêwîst bikitin ya ku ji me bê dixwestin. Em jî vê perwerdeyê me xwestiye em ku tê de gelek tiştan fêr bibîn, me gelek tişt fêr bînî jî. Em jî spasiyê mamosteyên xwe dikîn, dixtorên xwe dikîn. Em gelek keyfxweş în. Ku wekî dayik mesela ez xwe tevlî vê perwerdê bûyîm. Mesela hem ji zarokên xwe re hem ji mala xwe re mesela îhtiyacîya me hemiyan bi perwerdeyekî wisa ya perwerdeya nexweşxanê de cihê xwe bigirîn tê de mesela tişta pêwîst bibe tişta ku bikeve ser milê me em pir pê keyfxweş în û spasiya hemî hevalên xwe dikîn wekî keçên ciwan jî gelek me re heyn em ji wan jî spasiya wan jî dikîn me hemiya wextê xwe bi hev re derbas kiriye xwestekî gê armanca vê perwerdê ji xwe re tişkê ji xwe re bigirîn. Û berçav derbas bike. Mesela em bêjin özellikle mesela piraniya xwe jin lazim e cihê xwe di tiştê wesan de bigirin. Keçên ciwan mesela dayik êka ku mesela bikarit rêve bibit êka ku bixwazit. Em ji van dikin li hemî dayikan dikin jinên ciwan, keçên ciwan. Em dibêjin ev perwerde ji bo hemî kesê baş e. Kes ji perwerdeyê xwe sar nabit. Çi perwerde hebe bila ew bi baş bit. Bes mesela xwe bidinê. Û hemî tişt özellikle jinan re lazim e. Mesela çi xwendin ve çi nivîsandin ve çi perwerdekirin vitin hemî tişt li ser milî dayikan e, ser milî keçên ciwan e. Em jî bang dikin her kes cihê xwe di tiştê wisan de bigirtin. Gelek tişt me hev tê de fêr dibe. Gelekî mesela hemî tişt lazim e. Her tişta me hem bizanin me ev ne xisar e. Tiştên wisa berdewam bikitin em ji pê keyfxweş belkî salek pêş yan hêj ev dewre nehatibîn çêkirin. Mesela me tevlîbûna xwe vê dewrê jê re çêkiye. Ev du meha berdewam dikitin. Mesela yên dî jî egî perwerde dewregî dî jî dest pê bike em bon dikin li ciwanên xwe, li gencên xwe, dayikên xwe. Mesela tevlîbûnên xwe jê re çê bikin em keyfxweş în jî înşallah perwerdegî baş jî je û me gelek tişt xwe re ji tê de girtiye em spasiya we dikin. Ji bo perwerdeya tenduristî ya heyva me îro qedand îro roja teqerîca me bî. Em wekî keç û xwendevanên ciwanê vê wargehê, xwendevanên Rêber Apo Em ji bo perwerdeyekî ya tenduristî em bibînî em bi derê ma nêzîkî du heyva perwerde dît. Hem nêv ma de hem dayikî jî hebûn. Ji bo perwerdeyekî gelek girîng bû. Di em hûn bi xwe dizanîn di wargehê de gelek şer û topbaran çêdibin. Di vê topbaranê de birîndar he û şehîdbûn çêdibe. Ji bo em li pêşî li van tiştana bigirîn ma perwerdeyekî wisa dît. Û em gelek kêfxweş în. Em hem wek keçên ciwan ji ge perwerde ji bo me gelek girîng e. Hûn dizanin di îro roja cîhana em tê de jiyan dikin keç dibin ew dî geden dibin zilmekî gerê mezin deyn û ji bo em li hember vê zilmê em serî rakin ma vê perwerdê dît. Em keç û em wek keç divê em giştî di dinyayê de keç û li vê wargehê divê em perwerde tenduristî Wê xwe parastinê em bibînî. Em weke xwendevanên vi derê ma danekî ders te teorî dît, piştre ma em nîro hatîn ma pratîk dîtin. Gelek perwerdeyekî xweş bû. Piştî hingê em ê di xestexane de jî ji xwe staj bikîn. Derfetên gelek baş de ma perwerdeyê xwe dît. Em spasiya Wargehê Şehîd Rustem Cûdî dikîn ji ber derfetekî wisa doma ciwan û dayikên me yên pîroz.